Tebîî rewşa Êzidiya bi şêwekî giştî li Bardoxê gelek xirab de ye. Em yê nêzîk in ji 11 salan ji awarebûna Êzidiyan heta nuha li nava kempên awarebûnê de jiyana xwe bi ser dibin. Xwe dizanin ke kemp bo derfetek bo demekî ye ke dikarin bijîn ê tari e bo heyvekê du heyva bo şeş heyva ta ku salekê ye. Lê ev 11 sal e xelk nava xêveta dijî jiyaneke gelek ya zehmet de ye. Heta nuha xelkê ke vegeriya Şingalê jî hîç Qerebûyeke wan nehatiye kirin. Ji rûyê xizmetguzarî ve navçeyê wan yê di wêran in. Bunya tehtiya navçeyê wan ya wêran e. Pêdiviya ew rêkeftina navbera her du hikûmetên Herêma Kurdistan û hikûmeta Iraqê hatî bihête cîbicîkirin, xelk bi serbilindî vegere ser cih û warên xwe lê mixabinî ve heta niha ev nehatiye kirin. Hêvîdar in ke hikûmeta Herêma Kurdistan û hikûmeta Iraqê xwedî derkevin li pirsa Êzidiyan û ew Nehametî û ew qurbaniyên ku Êzidiyan li dirêjahiya deh yanzdeh salên derbasbûyî de dayîn we ew xelkê ku li sala 2014 de bûye qurbanî ew birînên wan bihêne çareserkirin.